adı zulümle, işkenceyle, insanlık dışı muameleyle anılan Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di serdana xwe ya Diyarbekir de ragihand ku dêgirtîgeha Diyarbekir a ku bi eşkenceyên tund ên dijî Kurdan tên asîn dê wek navenda çandê were amadekirin. Serokkomar amajek kir girtîgeha Diyarbekir a ku bi kiryarên xirab di bîra mirovahiyê de cih girtiye dê were valakirin û dê wek navenda çandê xizmetê bide. Diyarbakır cezaevini yakında boşaltıyor ve kültür merkezi olarak sizlerin hizmetine sunuyoruz. Kesên ku di girtîgeha Diyarbekir de eşkenceyê giran dîtine dibêjin, gavek baş e lêya girîng ew e ku Kurd ji ber daxwaza mafên xwe êdî nekevin girtîgehan. Vasif Qahramanê ku di girtîgeha Diyarbekir de rastî îşkenceyên tund hatiye dibêje, xebatek baş e ku ew kiryarên tund nedin ji bîr kirin. Lê divê ev yek bo berjewendiyên siyasî neyê bikaranîn. Proje ve dilucan be. Yani o zulmü tadaya kumet ve dadit. Evi bive vek ev ki dünya ve bivine. Ev hundre ve ev nivise kute de hatna nivisandın. Ev ceku işkence hatna kirim. Giş kere be belekirim. Yani girtigah derken Tekin Kültür Merkezi baştı ben evavinin le bana dile Urmanca dixwazim parî sar bikin wan ew bizim ji bîr kirin dîsa dengê Kurda du xwe bixîne diye wan gotina dibêjin. Kesên ku di dema herî dijwar de girtîgeha Diyarbekir de mane bang li desthilatê dikin ku girtîgeha Diyarbekirê bibe muzexane û balê dikeşin ku divê pêvajoya guherîna girtîgeha Diyarbekirê de û çarenûsa wê de bi kesên ku eşkence dîtine bişewirin. Cîgirê Serokê Partiya Sosyalîsta Kurdistan û Mafnas Hasan Dagtekîn ku ew jî yek ji meqdûrên girtîgeha Diyarbekirê ye tîne zimên ku derbarê çarenûsa girtîgehê de biryara herî rastexîn مقدور دکارن بدن. بلاویت گوتنه دا نمینه. 12 سال بری جی گوتن آن دوباره بو. یعنی زکی مج گوتن را تک تیره. بلا نگی گزو بکن لی müze بفکرن yani. Ne tane ez dibêjim. Divî warîda me wextêk salê 2011-12 salanda me imza belav kir, me dosya çêkir, me bir meclisî da temamê partiyan boku bibo müze. Tuzanî gelek evê ku di hundir da jiyan e buwan. Ê di duan ser wî gelek ew hatin çêkirin, belgesel hatin çêkirin, pirtûk hatin derxistin. Bana hemî evê ne li holê ne hemî never şêrdayî ne. Hewceyê ku însan ji wan hemiyan zê pêşniyar bigire. Girtîgeha Diyarbekirê piştî derbeya leşkeriya 1980 de bi bû navenda îşkenceyên giran ên dijî Kurdan ku bi vê taybetmendiya xwe di cîhanê de deng veda û ket lîsteya 10 girtîgehên herî xirab ên cîhanê de. Di girtîgeha Diyarbekir de navbera salên 1981 û 89 de 34 kesan ji ber îşkenceyên giran jiyana xwe ji dest dan. 5 kes di greva birçîbûnê de mirin, 4 kesan xweşewitan din mirin, 5 kesan jî xwedaleqandin. Lê qet kesek ji ber kiryarên xirab nehat darizandin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.